Niha em herin îca bajarê Mêrdînê temaşevan guhdarên îca li Mêrdînê mêvanê me Ubeydullah Akbulut heye. Mihemed Xalesî şevê pê re xeber bide biaxife ew jî midurê dibistanê Ubeydullah Akbulut. Kampanyayê çêdikin, projeyan çêdikin datînin û vana jî gelekî xweş çêdikin. Vê carê kampanya li ku derê? Li malê ye û her wiha bi vî awayî em bêjin him mamosteyê wan û him jî em bêjin rayedar û di derbarê vê projeyê de diçin serdana mala wan û her wiha hem pirtûk didin wan ji xeynî wê jî dikin ku bixweynin. Yanî tişta herî xweş ew e ku ji xwe min di malê de asê ne em bixweynin. Ev jî kampanyake herî herî xweş û delal e. Mehmet Xalis roj baş te re. Gelo ev kampanya li ku dest pê kir, çawa dest pê kir, digihîje heta ku derê, kîjan zar û zêç bêtir dixweynin, çi kitaba didin wan? Kerem ke guhê me li wê. Belê, Birêz Hesen Ortaç, sibeha bi xêr bê. Em nihakê li gundê Miqrê ne ku bi girêdayî Midyadê ve ya. Bi rastî wek ku bê dibistana vê de ji bona xwendekarên xwe 300 xwendekarê wan heke heye, hem mamoste hem rêyadarên dibistanê. Xebatik me nihakê dimeşênin bi bere zarokê me bixwênin ji ber wê ew jî 300 xwendekarê xwe yeko yeko bi malê wan heke çine serdanê wa, pirtûka didine wa ji bona ku Bêhtir bo ku bi dilê wan neke bi pirtûkxwendinê ve bê, bi mektebê ve bê, bi mamosteya ve bê. Mixabin nexweşiya şewba korona heye didomê. Zarok niha kê ji dûr ve perwerda xwe dibînin lê belê mamosteya ku gerek ew neke li mal jî bin, gerek em li cem wa bin, gerek ji xwendina xwe qut nebin. Niha kê jî mêvanê me heye midûrên dibistanê birêz Ubeydullah Akbulut wê derheqê projeya xwe ya di kampanya xwe de agahiya dê ma. Gelo çima dest bi vê kampanyayê kirin û hûrguliyê wê neke çin wê agahiya dê ma? Birêz Akbulut bi xêr hatine weşana ma. Di serî de em we pîroz dikin. Ji bo ne xebateke halo gelo hûrguliyê yanî ayrintiyê projeya we çi ne, we çawa dest pê kir û niheke çawa dimeşê? Pêşî temaşevanê me re em dibê roja ser xêrê be înşallah û TRT Kurdî ailesî ji bo ku halo em qebûl kirin em teşekur dikin. Hûn zanin ku ev pandemî ev nehdeh heyvin dewam dike. Öğrenci hemû alimal in û em uzaktan eğitimê dibînin. Me jî me got me tev li melimê xwe re me îstişare kir. Me got em ê kampanyekê em ê çêkin. Navê vê kampanya me me got Miqrê dixwênê yanî Kayalı Pınar okuyor. Di vê kampanyayê de em û melimê xwe û îdareci em tev de em her heftî em zarok ji bo nî nayîne mektebê Em diçin wa ziyaretê dikin û em wextê ku em wa ziyaretê dikin aynı zamanda em herekî kitabekî, romanekî em her heftî ji wa re dibin deqena vê xwendina xwe dewam bikin yanî û aynı zamanda wextê ku em halo va kitaba wa didine wa me got wala en fazla halo kî kitabê bixwînê û kî halo dewam bike deqena em wa teşwîk bikin. Ew jî me got em ê hediyekê dine we. Ev hediye jî me özellikle yurt içinden jî û yurt dışından jî hayırsever insanlar ev hediye ji me re maddi olarak ji me re şiyandin. Me jî dane va zaroka yani gerçekten ev zarokê me niha yani me got deqena halo nebê em tenê ne û nebê wala em em zayîf man ka em ê çawa kin. Em gund jî bin û em newne mektebê jî em devamlı em li ba wan e yanî özellikle sekizinci sınıfê me hene ev sekizinci sınıf hazırlanmış sınavê dibin LGS sınavê dibin ev zarokê xwe jî me ji bîr nekirin em her heftî ji ware jî denemekî em tênin û em teslîmî wa dikin û em piştre em cevapa nextarî ji ware dişiyênin û piştre em îstatîstîkê wa jî digirin. û em wa taqîb dikin. Yani em el gund jî bin, zarokê me nal mektebê jî bin, em devam li ba wan e. Zaten eba canlı dersê me hene. Her ro, her her heftî û her ro malimê me zaten dikevine dersê de. Dibine mêvanê wa. Ama ji xeynî vê jî em jî îdare olarak û malim olarak em her heftî halo têne gund û em diçine malê wa û li malê wa em wa ziyaret dikin. Ew jî öğrenciyê me jî gerçekten gelekî keyfa hat. Yani wextê ku me dibînin yani çavê me hevdû dibînê Em yanî gelekî keyfa me ji hevdû re tê. Ew jî memnûn dibin gelekî halo. Em vê kêmaya xwe jî halo ku em nayêne ba hevdû em diçine ba wa û em li ba wan e dewamli olarak zaten yanî em desteka xwe didine wan. Belê, bi rastî dibê perwerde li her derî weke bê dibistan ne bi tenê cihê perwerdê ye û ev jî weke mînakên heke we derxistiye derve. Gelo kêfxweşîke çawa bi malbata re çêdibe yanî weke bê mînak ji bo nava dibistanê dî jî ev neke? Wellahî yanî ev malê ku em çûne de hemû jî yanî me herekî me me deneme birin, me test kitabı birin, me okuma kitabı me birin, me roman birin, me hikaye birin û kütüphane me zaten kütüphane me jî heye kütüphane me jî her heftî öğrenciyê me ê ku kitaba xilas bibe karî were ew jî bi. bê. Yê got nikaribê werê em bi xwe em diçin em kitabê xwe em em didina wa û wextê ku em didina wa em bi aîlê wa re jî bi malbatê wa re jî diya wa û bavê wa em bi wa re jî em em diştexilin. Wextê ku em halo diştexilin û em halê wa dipirsin kêmayîke wa hebê siqintîke wa hebê em bi em li ba we ne em bi yanî Milli Eğitim olarak em Qaymeqamlik olarak em hemû yanî em em di bin emrê we de ne ihtiyacîke we hebê wextê em wilo dibêjin ew jî gelekî memnûn dibin. Yani ev îşe ku em dikin halo devamlî telefon ji me re tên memnûnîtiya xwe dibêjin û teşekur dikin. Yani hekî gerek em bi kurtasî vê bêjin ku nexweşî hebê jî gerek yek dêrûniya xwe psîkolojiya xwe xira neke yek bêhtir ha ji xwendina xwe hebin ol û wê dibêjin. Belê belê yanî siqintiyê me hebin jî û ya jî îmkansizlik hebin Em lazim e va siqintiya va imkansiztiya em em hal bikin yani em tamam pandemî dönemiye siqintiya me hene ama em nikarin yani bi pandemî heye ka em ê ji eğitima xwe qerihin em ê ji kitabê xwe qerihin em ê ji va îşa qerihin tişê gelo nîne yani çi siqintiya me hebe îlla ki yani çi derd hebe çareke wê jî heye çi nexweşî hebe çareke wê jî heye ev jî yani siqintî niha weke ku xuya dike ama Ev jî dinya hemû halo ye. Ji bo wilo yanî ev öğrenciyê me em ti cara yanî devamlî em ware bağlantiye em bağlantiye de ne em grubê me hene WhatsApp hene rehber öğretmenê me heye em devamlî em wa takîp dikin em dibakine wa em canlı olarak em diçine ba wa yanî em nahêlin ku kêmayî tê de bikevin. Baş e saeta we xweş maliya vam serkeftinê ji we re û ji xwendekarî we dixwazin. Xwedê ji te razî be. Sağ ol. Sağ ol. Birêz Hesen Ortaç em nihakê li gundê Miqrê ne bi rastî xwendekarên vê dibistanê a pir bi şans in ji bona ku mamosteyê wan nekê û îdareciyê wan rêveberê wan nekê ji bona wan nekê gelek xebatê xweşik dimeşênin em wa pîroz kin em bi serkeftin ji wan re dîsa gotinê bidin navendê. Gelekî spas ji te re û her wiha ji midûrê dibistanê re jî em spasiyê xwe bikin. Birêz Ubeydullah Akbulut temaşevan guhdarnije vê kampanyaya xweş û delal dane destpêkirin û qewet be ji wan re, ji wan re jî, ji mamosteyên wan re jî û her wiha kesê ku ketiye nava vê projeyê wiha bi dil û dildarî dixebite û însana him ji xwe wan hînî perwerdehiya wan ji xwe didin wan ji ekstra em bêjin ji xeynî wê jî dikin ku hê jî zar û zêç di nava xwendin û ilm û irfanê de bimînin û her wiha ve hewla xwe wan bi pêş ve bibin. Saeta wan xweş be, destê wan sax be. Niha ez dest.